Êvar baş, bînerên berêz, xweşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê heva bi zelalî. Xeleka vê carê ya bernamê bi zelalî bi mêvandariya mamostayê zor hêja mamosta Samî Rêkanî, mamostayê Zankoa Dihokê û teman dem da şirovekarê siyasî. Babetê xeleka vê carê jî dê heqîqetê girêdayî bîtin pêkînana hikûmeta nû ya Iraqê ve. Çend hikûmetek dê ya em dê pisyarê hindêkên ka Çend efsanahiye hikûmeta Iraqê bête pêk înan di vî wextî de? Ev layenên hosa lêk nêzîk bûn yan layenên hosa lêk dûr bûn? Ser çi esas dê hikûmet hosa hête pêk înan? Heker hate pêk înan çaverê tête kirin li Iraqê çi rî bidetin yan em bêjîn Iraqê opozisyonek çêbibîtin ku bi wê opozisyonê kar bo xelkekê bête kirin. Dê behsê wa îtîfaqiyata wa lêk nêzîkiya jî kên ew ê di navbeyna layenên cuda cuda de çêdibîtin. Dê behsê lêk wan lêk dûriya jî kên. Heqîqet ew ê di evro ket cada kurdî de çêbûyî li Herêma Kurdistanê çêbûyî navbeyna Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê, Partiya Demokrata Kurdistanê sera postekê ku postê serokkomar ye û dê karvedanên xerab em bêjîn çend ser hikûmet çend ser Herêma Kurdistanê çêbin çend ev e bû pêgehê kurdî xirab e ev lêk dûriye û ev lêk tirazane çend bû pêgehê kurdî xirab e li ser astê Iraqê û ser astê nîvdewletî jî. Hejmareka diya pisyarên wekî vana dê digel mamostayê berêz hêne giftûgo kirin, kerema xwe heger hîn jî bînerên me bin. Mamosta tu gelek xêr hatî ser sera ser çawa. Spas bo te memnûn. Zor zor spas. Mamosta em dê li wê rê dest pê keyn. Pêkînana hikûmeta nû ya Iraqê et wextekê wekî vê gavê de enî ev hikûmete hikûmeta berî wê hate helweşandin û helbijartinên pêşwexte hatine kirin egerê çi ku cade neya razî ye Xelkekê kêm xizmetguzarî ye, xelkekê jîn û jiyan li ber bi zehmet keftiye, hilbijartin hatine kirin û encam ev e bûn yên ku vê gavê heyîn. Pêkînana vê hikûmetê jî dê çenda bi zehmet bîtin çinku xelkekê ne razî bû. Xelkekê gileyî kir. Belku layanê siyasî bû geleka mirtahî bît her êk li ser kanîka xwe bîtin ya dirist. Bes xelkekê ne razî bû. Ev hikûmete bêtin çend wî xelkê nerazî qaneh biketin û heta pêk têtin. Yanî destpêkê divê em bizanîn waqî Iraqî me em hemî gava behsê çunku tebîet divê wesa bît hikûmet bêtin bi çi tebîra mesalihê giştî diket giştî çi xelkê û miletê wê ew reşehkirî ku bêne ser desthilatê bes waqîekî Iraqî waqîekî cîwaz e. Pê divê em bizanîn rast e hev ser milî û bi hecetê wê wî miletî ye ew têne desthilatê bes Iraqî bûye gorapaneka mesalih û hevrikiyeka eqlîmî û ya duwelî heman wexit de jî daxilî de jî Ya bûye cihê hevrikiyeka hindek hêz yê xwedan, em bêjinê fihla siyasî de xwedan desthilat û şiyan in. Xîlalê vê fetra 2003 heta vê gavê yanî ê şiyan cihê xwe baş it le'ba Iraqî de çarçovê hevrikiya eqlîmî duwelî de karê xwe bikin yê bûyîne xwedanê biryarê. Îden mesalihê duwelî eqlîmî paşê mesalihê va hêza ew in Qerara Iraqî çêdikin û ew biryara Iraqî çêdikin, piştî wê kadê çi gehîte vî şari'î an ew çend katêrkênê di vî şari'î de şên bikin. Belê. Çunku her ew in cadê jî dinivînin. Wextê xwe ew jî yanî hesab ke hêjta heta vê gavê nebûye ku şari'e xwe bi îrada xwe bi we'ya xwe bi xwe şêtin wê fi'lê bigehîn te an jî wê nerazîbûnê bigehîn te wesa wî astî de ku şêt gorîna biket gorîna wê bi xwe bîr ya fi'lî bît. Ekem berê xwe dîne heta vê gavê me nedîtiye xwepêşandanek îlla dibînî piştevanekî hey heş êkê ji wayê siyasî yê neraziyê şayî Haletî di berjewendiya wî de ye. An berjewendiya wî de an jî yê bûye harîkarê wê an jî îstîxlala wê ya kirî. Ew ê bişê cadê bilivînî şê cadê bêdeng ket jî. Ev e mesele ev e. Yanî îhtîmala te belkî ev rûke berî vê gavê me dît ew ê rabû derece êk sedrî bûne. Belê. Çima adê sedrî bûne û wextê yanî şiyan Hecet hebûne, nerazîbûna alemê û evê hemiyê biken û nakokiyê teyî û fesadê û vê hevrikiya duwelî jî hemiya misaib û vê çendê. Yanî Sedrî Şah Şari'î welê biketin ku bite zextek ser ser hikûmetê û û ev întîxabat hilbijartinê pêşwext bîne te orada. Bes neşete vê carê. Berû ve jî. Îhtîmala ke vî şiklî biçîtin. Sadrî ew cemaet yanî desthilatê bînin ew ê dê eke nehêne sahê de. Wela her çend ez bînim de tewafuqekê dikirin. Bes eke hatin çûn. Her vê gavê îşê raydihandê. Bîrha têtin wextê hilbijartin encamê tê derkevtê resan şara careka dî îna îşte îşte cemaetê dî ki ew cemaet bin ew bûn ew ê dijî şara'î bûne. Belê ew ê berî nû ket mirtah. Aha ev rûke ew a bi xwe tê fetra çûyî de heta ku mehkema îtîhadî biryar jî ser ser encama dayîn jî yanî hel sahê de bûn viyan waqi'ê têk den bes Û hem nefsî hicetê. Yanî ka ça wekî rîsalekê bû Sedrî hîn ça şin hewl şerî kire ku hikûmeta berî vê gavê şerîye jî wergirtû bûye ev em jî şîn cara ku dê hikûmeta heke tu bêyî me çê bikey jî em dê şên nefsî hiceta te nefsî muberrire em jî şên hikûmeta te faşil bikeyn. Menoyê yanî şer û îrada miletî ev rike xwe ew yek keftiye destê kê de destê wa ev ê Failê siyasî yê xwedan şiyan û quwet heyî saha Iraqî de her çende jî mane wehşê te'bîrê cuz'ekê ji wî xelkî ken. Maneyê Belê. ew şara her êk întîmayê va hizban e. Hêkê mesalihê xwe yê yê diparêzîzin. Emma mesalihê diyê niştîmanî û xidmetguzariyê dî hemî dîtina min ev hemî paş kevin. Yanî tesîrat di wê de her berdewam di vê qonaxa tê jî dê hebîtin. Bes eke tu bêjî ev hikûmata tê te dê herê dê fi'la şer'î bît an yê fi'la siyasî bît sibî neqê. Fi'la siyasî ye. Tamam. Yanî ev layenê siyasî ev rike eke rêkeftinekî nekin çend rêkeftin hey êk ya tawafiqî wekî berê dê te kirin ya îma ya îma zorîneyî ya ji ku sedrî çê bîtin. Yanî Zorîneyî yan îtîfaq bête kirin. Muşkîla muşkîla Iraqî ya zorîneyî ya faşil bîtin. Eke ev xwe eke tu bînî wek distûren û wek qanûnek û wek sîstemê hukimraniyetê taybet navê çi şiklê demokrata çenda lawaz bîtin ew grûpê ya zorîneyî têtin yanî ew teketula çêl bîtin. Heqê qanûnê distûrî waqiî ye demokratî jî ev e hikûmetê çêke. Ê bes waqiê Iraqî waqiekê cîwaz e. Waqe ji mesalihê duwelî eqlîmî bigire, heykê pinda grûpa ve girêdaye daxilî Iraqê de. Heman wext de ew grûpê daxilî Iraqê bi xwe jî her êk hindek întîmaayetê dîtirê em şîn bêjinê abirê nîştîmaniyetê de petir xwe seferaz kir. Yanî ewro ke bêje şîetiyên defa de wek eqîdeka dînî ye ewro ke petir mesleha girêdana ka eqîdî gel mîhwerê Îranî îhtîmala gelek gelek Parastina Îranê û di menteqeyê de û destê wê her yê pêz û di menteqeyê de nîwa ew girîngtir e ev rikeş rêkeftineka nîştîmaniya Iraqî de bû. Eke hat û çû nîştîmaniya Iraqî bi rêzgar bît bes li bin ejmûna Îranê bête derê îhtîmala nîwê ya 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 hinda girîng nîne hindî ku Serkeftina Iraqî pitir bin sîstem û siyasî û ecîndaya Îranê bi rê ve bide rêkxistin. Heger eva vê gavê, ev îtîfaqa vê gavê ku hey, eva Sedrî gel Helbûsî gel partiyan em bêjin eva ku vê gavê bêjin dê hikûmet pê hosayê de pêkînan. Heger eve cêbecê bû heta dîmayê Iraq dê li bin hejmûna Îranê derkevît ewa ku vê gavê bêjin Îranê destekê bala di nava kar û barên hikûmeta Iraqê de. Heke ew çêbû dê destê Îranê de derkevît û di heman dem de heker heker dest jî derkeft dê wezh wekî mîlê saetê em bêjin bi rêve çêt ku vê gavê bêjin heke dest derkeft hema em dê mirtah bîn. Dê mirtahî hebît. Nexê ev tişte naçe. Şama Şerîf dê çêbî. Ev tişte hîç nîne. Çimku waqi'ê me wextê çêbû piştî 2003 bi Iraqiya ne çêbûye. Hemî gava Amerîka ew ev waqi'ê înay ne ku tiştekî bi hemda xwe çêbûye. Gorîn û ew sîstemê Neke weya berî nûke cenabê te gotî ku cadê xwe lê kiriye xudan kes piştevan nebûye. Û ne bes e û heta ew em bêjinê qehremanê daxiliyê di gorînê jî. Ne ji wê jîngehê derkeftine heta ev gorîne çêkiriye. Waqeekî hindê yê hatî Emrîka û îradeka duwelî ev gorîne we çêkir û hindekî tînayî ne tecrûbe û ne çi desthilatê de yê tînayî bi her kê ji wa jî heta ku bi rêk êxin jî bi rêkeftineka eqlîmî û duwelî hate kirin. Yanî destê tu wayê eqlîmî masalihê tu xir re kêç ewlewiyat in di waqeya Iraqî de 2000 piştî 2003 de. Yanî çêkirina here berxwe de bêyî rêkeftina Îranî Emrîkî Iraq ne çêbûye. Heman wexit de gel berê xwe dê paşêxistina mîhwerê ereba bû. Eger hindê yanî wezah çica rêk nekeft yanî kurd û şîe rêkeftin hikûmet çêkir ya ya piştî piştî rûxandina rejîma berî vê. Bes yanî neteweka paşêxist bû ya bijniya Sunî Erebî bû eger hindê heta piştî îstîqrar nekefte yanî her cayek dê fewza çêbû. Bes eke tu bînî 2003 jî. Her îtîfaqeka Emrîkî û Îranî hat ser waqî'a Iraqî. Piştî wê jî heta wextê wextê DAIŞ jî çêbûyî. Her careka dî her îtîfaqeka Emrîkî û Îranî hate kirin heta careka dî waqî'a Iraqê. Me'neyo Iraq ya bi wekalet tête bi rê ve, Iraqî bi xwe xwedanê di biryarê nînin. Bes ew failê divêrê pitir bi çarçovê cêbecêkirina rêkeftinê eqlîmî duwelî yê karê xwe dikin li erdî. Ber vê çendê tedexulatê eqlîmî yê duwelî her ew in hakim ser biryara Iraqî ya di vî serdemî de ne Sadrî şêtin rast e dirîşmê yê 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 va dirîşma dibêjîtin yê diyar ketin. Bes nuqta ji hemiya masterê ji bilî em bêne ku tedexulatê hemiya bê tewafuqa eqlîmî duwelî naçêbîtin ya ji hemiya masterê te vê gavê behs jê kir behsê Îranê ye. Belê. Muhal e Sadrî muşkile vê gavê ne ew e ku di bin ejmûna Îranê de kevîtin. Bes Îran berê xideteke Sadrî tinê bîtin rêkeftin wekî wê divêtin nahête kirin. Nahête kirin. Çunku ew ê nerazî bûn di waqî'ê Iraqî her wa Îraniye piştevaniya we kirî û dewrekê gelekî mezin hebû di qonaxê di berî vê gavê ev rike paşêxistin ji waqî'ê biryara Iraqî an jî heta tu bêjî tu cihê biryarê de nebin an jî bine muaraze. Yanî ev rike waq Amerîka û yanî Îranê tedexulatê di wê de di vê de zeîf ket. Heman wexit de berpirsiyaretiya wê heta beramberî Amerîka jî zeîf bîtin. Çunku Amerîka wextê tê de têla hîviyayê ve ku ew Iraqê bi rê ve betin û neşêt wê biketin ya ku Aha erê ev îtîfaq e. Axaftin li ser hatiye kirin. Vî şêweyê neşêt we biketin. Îzan di wê gavê de wê çi şer'iyet namînîtin ku waqê Iraqê bite xudanê wê. Amerîka dê dê Îranê kite. Yanî wek wekîlek û Iraqê bi rê ve betin dî rêkeftinê xwe bes wê şiyan hebin. Berî vê gavê îtbatê şiyanê tey. Bes vê wext wextê DAIŞ'ê feşel îna Amerîka ya nerazî bû û Amerîka gotê em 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 êdî bila bila bên wek uqûbek bo Îranê çimku hewa hemî tişt kontrol kir hewa Kurd dî êxistin hewa Sunne dî êxistin ji hukimraniyetê bi wasiteyî Malikî çût mihwere hema bi hemî ve çû bernamecê Îranî yê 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 eqîdî de ne heta yê siyasî de yê eqîdî bi kar îna bo Sûriyê û bo hevrikî gel biharêt erebî Tirkî û gel ereba ê çilê hat bo eger hindê DAIŞ hata di wicûdê de heta got em horîte nakin heta negihişte hidûdê li Bexdada DAIŞ DAIŞ cihêt Emrîkî û heta nêzîk nebûy Emrîka tedexul nekir Emrîka şinîka hat û Careka dî wê ev 18 ew dî da piştevan piştevanê wê kir û û rêkeftinay bo mabeyna wê û Îranê ev 18 çêkir û û careka dî waqî'a Iraqî Iraqê zivirande ve beseke hat û çû vî şêwey ey vê gavê em bînîn muarazeka geleka bi hêz dê çêbîtin desthilata destê we de dewlet kî de dê de canibê siyasî û canibê emnî derece êk û hemî ew in yê ku pitir bariya Îranê pê hey ku zebta Iraqê kir. Heta vê gavê Ewroke Sadrî hukmê we gît bê razîbûna we dê ser Îranê geleka bi zehmet bît ku rêxistineka Iraqî çêket. Her çend Ewroke berê xwe dê zextê ser Herêma Kurdistanê hey. Zextê ser Sina hey. Yanî tu wisa ne berê xwe dê. Yanî Ewroke heta rêkeftinê Kurdî jî wextê hatê kirin gel grûpê Şîî eke zerîa e bîne nîme Sadrî jî her Şîe ye. Mesela ew jî her her meşrûeya Îranê nedekeftiye. Yanî me çi me çi eku bêjin dijatî nîne dijî Îranê. Heceta Kurda ya sine ew e şîareyek pêxin gelê Îranê. Me çi muşkîleyê nebe ku wê tu ne. Em dijî kesê nînîn. Yanî wa hey heceta hey detin. Bes vê gavê daxilî wê de menayê muşkîla Îranê ew e rêxistinekî daxilî şîa çêketin. Ew dibînî Sadrî tinê tiştê di hukimranê tê gel wa êkîş wa îhtîmala ev deselate metirsî bî. Çimku dê Kurd taybet partî û gel Sunna û gel Cemaeta Sedrî îhtîmal ew şin ditirsin ku sibahî Sedrî bi xwe jî ne hindê şiraze destê di va de zeîf bît û pitir vê minteqe minteqe ji destê Îranê de derbikevîtin. Zor giring e. Cenabê te behsê hindê kir bîtin muaraze çê bîtin. Muaraze jî kî ye? Nûrî Malikî û ew cemaete ne. Nûrî Malikî hikûmet bû. Vê gavê jî Şibi hikmet e. Tu nabînî yekê wekî Nûrî li malekê biçîte em bêjîn dergehê muarizê de nabîte çêkirina dewletê dewletê de yanî her wekî te te du dewlet heye çunku Nûrî li malekî ne kesekê kêm e heta bibîte muarize baladest e elaqatê wî fûl fûl in emniyet wekî vê gavê cenabê te gotî emniyeteka geleka bi hêza desî de heta ji layê madî ve û em bêjîn wisa pareyekê gelekê zebelah jî li ber destî şêtin. Ji bilî ku muareza neşê dewletekî dewletekî de dirust ket. Yanî wekû sîstemê hikûmet. Rast e, rast e. Ev rike dewla kîl em bêjin ya çê. Kîlî malê kî çêkê bû? 2000 û hesab ke li her 2010 kontrola xwe destûrî kiribû. Yanî şiya bû mesela ew qaîda ku kutla masterê ku dê hikûmetê çêkir. Şarezayê jî di va giyava de yanî. Xîlalê çar roja de mehkema îtîhadî welekî biryarê pêdaçûnê diya benda 76î de biketin ku biryar da dî hezawî ku kutla perlemanî de çêbîtin ewa masterê ewa muhtebere ne ew ku li hilbijartina Derkeftî ew bi Elawî derkeft bû. Îden şiya wê biketin piştîngî 2014 û 2018 jî. Elawî bi rêzeka bilind jî kursiya belê. Yanî 2014 û 2018 jî yanî bes manayê piştîngî çi kiriye? Kurd muadilê derê xistin, sunne derê xistin berîngî û Kurd jî muadilê derê xistin dewlet kîr ya avakirî. Bes pişt pê tivî em bizanê ew îtîfaqî wê gel Îranê hava kirin. Em Malikî bîtin kî bîtin. Neşêti biryarekê biketin, têkdana Iraqê biketin eke dî heza xwe tenê. Îlla leyenê leyenê Îranî gel muwafeq Derekî. Taybet mesela Şîa. Malikî heta vê gavê bo çi bêdeng bûne? Ev bêdengkirina Îranê ya bêdengkirina wan. Manê we ev gelek muhawele kirin ku êkê ji wan re îtîraf ew dît encama piştî hingî havêt minteqa xedra yanî moşek lê ew dikirin û li Herêma Kurdistanê kirin û viya waqî têk den û bes îşarata Îranê mesalehê wê ser astê duwelî eqlîmî rêkeftinê vê gavê heta vê gavê Vienna ev hemî rêgir in ku kesî ji we neşê dî heza xwe bikin. Rast e hez kin jî bes neşê tiştekî wesayê mezin kin. Ez bêjime te eke hat û çû dî şirota rêkeftineka sedrî Îranî neçêbîtin û hikûmet bêyî we sedrî çêkir ew waqe dê ret ara de. Dê şêt malê çimku Îrana lê razî nebîtin. Bes eke du tişt e. Eke hat Vê gavê jî dê fewzayeka mezin dirist bî. Ema ev ev çend roja me hewa Belê belê belê. Ma hay jî çi hemî gava ev ev ew dê têne kirin têkdana waqî'e yê ew yê Iraqî ma kê 2004 pîç kir. Lê he ew malekî bûye. Rast. Wextê dîti waqî'e em barê av minteqe dê dest de çîtin bes piştevaniya Îranê bû ser vê rêkeftinê îne ew sîlah çek hemî êxiste destê DAIŞ'ê de wextekî hemî waqî û yanî ev waqî wa bi xwe welê kê de bita fewza di hucet û zerî'et hebî tedexula eskerî vê minteqê xirekê pêxne bi destê xwe de. Ema vê carê herê ew ew geşte wî hedê ez bêjim hêşta negeşte wî hedê. Çimku ew rike Îran ya rêkeftina ew rike jî şembiyê mudê çar roja ew danistandinê di Vienna piçek paşê xistin bes ça paşê xistin da bi zivirine hêkî dirîte cihê xwe ve ew ê danistan kar Ewropî ne, Emrîkî ne û Îranî ne. Heyke koçiş ê ku duviye dê zivrînin dê minaqişê kerin dê cihek wê zivrine. Manoyê emelekî hey ku dê rêkeftinek ser otomê yê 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 Îranê dê te kirin. Manoyê ew wena kete vaqi'e vê gavê êkê Malikî an cemaeta dîtirê waqi'ê têk den. Ez bêjime te. Eke hat û çû, çi ew faşil bû û hev ser vî sîstemî çû ew quweta wê ku hemî ga destê îna de şêtin Sadrî faşil kine ve. Îhtîmala ne şerî, îhtîmala hema dê têkdana waqi'ê wê neşê seyterê ser biket, manzûma eskerî destê wê tê hemî nîne, manzûma îqtîsadî hemî destê wê de nîne, weka dîtirê siyasîyan jî hemî destê wê de nîne. Ev şên hemî gava qerar û biryarê di hikûmetê bi cih ve cih neke. Hemî gava yanî fewza pêxne va minteqa yanî pêva bi wastînin. Ya dê hemiya masterê tecrûba Sadrî bi xwe bikin. Xelkî bîne siza şiîr ne razî û ne razî bîne cayê kudî ev întîxabatê cayê kudî hilbijartina kudî bête kirin ev e şer'iyet nemînît vê hikûmetê ya îma hikûmetê saqet ken û hikûmeta kudî bînin me'nayê îstîqrar nakevît bes ez bijme te eke hat û çû îtîfaqî gel hate kirin Gel Îranê û Sadrî hate kirin û ez xwe jî wesa dibînim. Di îtîfaqê hête kirin grûpekê mezin an şêwazekê şêwaze dê he tewafiqiyek bîte bi navê zorîneyniyê. Zorîneya parlemanî. Ewa ku zorîneya ne ya hikûmetê zorîneyê dê te kirin dî axivina Sadrî bes ew xwe Mezmûn nava rûkewê de di cimetê dî razî ketin îhtîmalê dihîne di hikûmetê de çimku ya serekî nîk Sadriya pitir Malikî ye. Ya şexsî ye, gel Malikî ye, gel Xez'elî ye. Ev şexsiyat hindek tewerê tewekî Hizbullah û Esaîb Ehl Heq û Nuceba ev ew cimet in evêş evêş Sadrî munşeq bûy û dewrekî mezin di heştê de îna bûye. Ev e hemî bûye cihê turebûna Sadrî. Malikî jî hemî zanî 2000. 2006 heftê ka Malikî çi bi serê Sadriya îna bû, Ceyş el Mehdiya wa bûne, piştîngî Sadrî rev bûye reviye. Yanî nî ev nuqta sor e. Ber hindê Îran nabînî Sadrî metirsiyeke bes ew jî tirsin eke bi tirê biçîtin dê cepê wê zeîf bîtin. Vê rêkeftinekê ke çi nebîtin et mabeyî navara sîxetekî jî debikevin. Di va roja de dê diyar bît eke îtîfaqek ser vê çendî hat ez bijme te ew hikûmata piştî vê gavê dihê dihê bi rêve çi çi îşkaletê wesayet mezin nabe. Zor giring e. Bes eke di îrada emrî ya Îranî ne hat û bi rêve çû dîtina me heta Muşkîleke din jî heye dihête di ara de, ew jî ew e dê kutla mezin dê çawa çêke. Çunke heta vê gavê ke tu berê xwe dê canibê destûriyê qanûnî heta vê gavê aliyetek nîne dê çawa kutla mezin zanî. Me dît çawa di perlemanî de celsa ewilî de ev xwe esasen wek destûren pêtiviya celsa ewilî de Serokê perlemanî û cêgirê wî her du û sîndxarin ewlîka ev e û piştî hingî tiviya diyarkirin dîrankirin aliyet hebîtin ka kutla mezin heye an nîne. Ê ev e nekir. Ê wextê ev e nekir perleman me tu tu celsekê bi danî xas di ça diyarkey kutla mezin. Kutla mezin kîşke. Ê vê gavê heyekê ji wa tehdîdkirina kutla mezin êkîş îşkanatine aliyet te nînin. Tu celsa dibêjî tu bikey. Dê bi te muşkilekeke rêkeftin mabeyna teketilekê nebît, ew teketil dê te teslîmî kê ken wê ku em kutla mastirê ne. Dê ça tu îzbat kî heqet ev e ew kutla mezin e. Yanî ev e êkiş îşkalatê gelekê tu mezin in, dê kevîte dest ew şin libê ser vê jî bikin. Zor giring e. Ez dê di vî demê mayî de dê behsê em bêjîn rolê Kurda pêkînana vê hikûmetê de û taybet ev derza vê gavê çêbûy di navbeyna Yeketiya Niştimanî ya Kurdistanê û Partiya Demokrata Kurdistanê yanî ev lêkdûrbîne mamosta yan em em bêjîn heta ji rûyê ragihandinê ve hosa hêriş kirine ser êk û du ev e çend pêgehê Kurdî lawaz ket çunku em hergav bêjîn Kurdî bila ê em Kurd bila êk bîn bila êk deng bîn bila peyama me êk bîtin bila em êk ruh biçîne Bexda vê gavê bû ber û vajî temamen. Çend pêgehê Kurdî di vê şê vê rêkê de lawaz bû û çend bersiveke bû me bi xwe jî ku bijîtin berî nûke hewe neweyî digel xwe bi xwe got yanî. Yanî pê tiviya em ez ê tiştekî bijim îhtîmal e berovajî dîtinêt yanî hemî kesa bîtin. Belê. Hemî gav em behsê dikeyn dê çar êk dest û êk Tişt heş ku diçê tîfaqê kê gel li enekê. Bes ez xwe wasa bînim vê gavê wî waqe'ê Iraqiyê vê gavê çêbûyî. Yanî êk hemî la pey ve êk pakêce biçine gel li enekê û nefsî tîfaqê bikin û nefsî meşrû'î bikin. Dîtina min hinda ya ya Cêgîr nabîtin û pitir em bêjîn ya rawana wê ku dibêjî di mesleheta Kurdî hêtin. Pa eva vê gavê yariyeka siyasî ye yanî? Ez berê xwe dayim. Madem şêwazê vî şiklî muarazeka geleka mezin dê hebîtin. Eke hat û çi muaraze hate waqê Iraqê de. Ev rike em tu vê behsê desthilata desthilatê nekin li Iraqê. Me mensibê muhededê te yî. Mesela îtarek me yê çê bû di Iraqî de, serokê yê cumhurî bo komarê yê Kurda ye, yê ew dî perlemanî yê yê Sunna ne û yê hikûmet ya Şîa ne. Ev îtara heta vê gavê kesê çi muamere ser nebûne. Heta vê gavê ev îtara kesê neşikandiye. Waqe'e ne çi be ku vî îtarê bişkînin heta vê gavê. Me'naya hisa wa tewafeqî mabeyne va mukewinata ya mewcûd e. Vêga mîta wa mukewinata heyekî ku xîlafa kîş wa ewê ku teketulekê de kîş wa divê desthilatê an jî vî mansibî divê Ereba giştî ser postê serok komarî ku bo Kurda kêşe ser nîne bo Kurda bes pa me Kurda bi xwe ku kêşe hey. Mêca em dibîne vî de. Herê bo mesleha Kurdî eke em êk stratejî bîn biçine wê hemiya mesleha Kurdî ya am hende nuqatê tey mesleha am ya Kurdî Herêma Kurdistanê peywendiyê tu gel Bexda û vê çendê ye. Ev e tiştekî ew tu wextê çiya mansız be tu partî bîtin an êketî bîtin ev e tiştekî dîtirê ye. Bes çawanê gel mesalehê Kurdiyê ulya em ê mestirê em rêkeftî bîn ev e dirist e. Emma aliyata ku em hemî îleb çine gel hikûmetê ez gel hindê nîm di vî wextî de ku tu bêjî ev e çêtir e. Çunku ev rike dîtina min waqi'ê hebûna muarizeka geleka bihêz il eke hat û çû wisa rê ve çû. Hemî ku ve ew muarize berî vê gavê lê kên ku çi rêkeftinê te yê nav hikûmetê jî tu neşî ser bikevî. Û hemî ku ve ew şên zorine ya perlemanî şên mitmana ji hemî mansibê tu te wergirtî jî tu û yanî jê bistîn nebe. Dîtina min hebûna. Quwetekê nav opozisyona Iraqî de jî dê welêkît ew zextê daxilî wê dijî berjewendît Kurdî têne kirin, muaraza jî neşîtin dijî Kurd de bîtin. Ev jî bo çûneka saxlem e. E, yanî eke tu di vê rê de bes qesdan pê ew e, ev çûne bi stratejî bît. Dirist e. Ne stratejî bîtin. A em torebûna vê gavê bîn. Ne em ew bîn heykê ji me biçîtin, hema ku çi bûyî baş e û qezayê Herêma Kurdistanê jî bikîne qurbanê wî. Bes ez dibêjim jî ev e nabîtin. Bes vê gavê ev ev lêkvedanê tey mamoste yanî wisa jî tête lêkvedan ku çûna Partî Demokratê Kurdistan bû nav em bêjîn gel Muqteda Sadr û gel Helbûsî bîtin Ereb bi xwe jî tu wextekê tu wexta da vê çendê qebîl nekin bo çingo Kurd bûne egerê peydabûna derzeka mezin heke derz berînoke hebîtin navbeyna Şîa û Şîa û Şîa û Sinna evroke Kurd bûne egere ku ev derze pitir belav bît Kurd Ereb Dê vê bi sanahî li ser Kurda re raborînin? Vêga berxida ekem berxindê Ereb qas dina kî? Yanî şîet nîn. Çimku sunnet muttefiq in hemî pêk ve. Dirist. Hemî pêk ve gel Kurdat muttefiq in manê te çi îşkal gel wan î. Dirist e. Ya di jî temî te. Be şîe ev rûke bala dest in taybet evêt ku me em bûyne eger lêk vebûn pitir. Bila bes heta vê gavê ya Kurda hucca xwe ye hey. Çimku heta axir lehza jî Kurda her gel hindê bûne, ev axivna gel Îraniya jî ku Îranî ewlika da bûye naçe bê hîn çi rêkeftina ken heta ku em rêkeftinekî ken. Bes ew geş bûne rêkekê ku ya qefilkirî bû êdî çi rêkeftin naçê bîtin heta celsa perlemanê. Ê celsa perlemanê heke tu pêngavekê naavêjî menoyê Te çi meşrû nabin piştîngî. Eke te xwe girt şîe xelek mitefiq bûn û sune jî gel wan mitefiq bûn di wekî berî vê gavê lihêt. Dîmayê aximnê te û şirotê te yê di kurdî bi çi naçin. Ê di vêrê de wext tê muhtacî te tu hinde şirota bikey û manê mucazife he ya siyasetê de heyî. Yanî siyaset nîne hema ya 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 bê yanî ya ku bêjin sed sedî ya ya misogerkirî. Siyase êkê nuqteyê metirsiyê hemî gavê tê de ye bes ew nuqta metirsiyê eke hat û çite mucazefekê îhtîmala destkeftiyê gelekê mezin gel xwe bînî. Îhtîmala ew tîfaqatê te vê gavê eke te gel Sadriya bike. Bes îhtîmala berovajî jî ya heye. Îhtîmala berovajî heye. Bes yanî te çi rêkê dî nîne. Ya îma tu vê gel vê rê bikevî baş e vê gavê eke tu berê xwe dê Kurd pitir partiya gel Sadriya bêjin. Êketî pitir ya gel Cemaetê dî heye. Me'ê te du nuqte serekiyê gerî kes jî ji wan neçê ser qezayê yê Kurdî dijatiyê biketin. Yanî wek qeziya kurdî çi metirsî ser nîne. A dirist e bes li vêrê me ev îtîfaqîye nîne eva cenabê te dibêjît. Yanî me ew nîne ku em dê tiştekê wisa keyn jêr be jêr em dê tiştekê wisa keyn. Ev rûke vê gavê bi elenîya tê te diyarkirin ku em lêk dîrîn tu wê xeletî madem tu çûye digel filanî ez ê dirist im madem ez çûme digel filanî. Dîtina min ev e hemî lu'beka tewafeqeka ser astekê bilind yê hey ez nabînim wî şêweye ew ê ku îlam behejê ket heta layenê partiyê ketî jî behejê biketin. Bes her du partî zanît yeketê jî zanît. Mesleha parastina wa û mana wa her dihête hindê ku rêkeftin ser qezayê mezin her du mitefiq bin. Û dîtina min ne rêkeftina wa ser serokê Postê serokkomarê. Postê serokkomarê pitir eke eke biket. Dê în'îkasa ser wê îtîfaqata stratejîya partî û yeketî bîtin ser waqî'ê Kurdistanê ewa ku vê vê gavê dê alozî kevte di vêrê de. Meselen tu heke hat û çû vî şêweyî bûye. Yanî çunku ez xwe her çend e ez xwe dibînim yanî wek emr waqi her du kiyê nuqtê hecetê te zerîeyê te. Çunku partî dibê te êketî nîme çi muşkîle nîne ku tu serokkomar yê te bîtin. Bes vê gavê li wê derkeft. A me me ser şexs ê vê gavê derkeft. Ê heta vê gavê nehate kirin. Mane her du muttefiq in ku heykê şiwa wek lu'ba siyasî ku dê kî kandîdê xwe dê ser êxît bes bêyî ku ev în'îkase çê bîtin ser Nuqatê dîtinê. Ez xwe wisa dibînim. Çimku neşê kesê ji waqi'ê vê gavê tê de Herêma Kurdistanê ev ze'fa tê de heyî û ev rêkeftinê têne kirin, ev waqi'ê dê ku şên yanî zêdeyî vê partî û êketiyê dijatiya ê ku du bigihîne wî astî de ku ezmûna Herêma Kurdistanê tê biçîtin. Bes dîtina min. Çimku êk êk biryara êketî nîne. Tu yê dibî nav êketî bi xwe jî. Ev e hucce û zerîetê îhtîmala dite partî. A dite partî bi xwe jî. Yanî hîn bi xwe ne rêkeftîne ser ew diyekê. Bes êketiyê em bêjîn te kombûna mekteb siyasî de êk kandîdê xwe derê xwend û hema gotî ev e kandîdê me ye wek ku êketiya nîştimaniya Kurdistanê ku Diktor Berhem bû. Ê weye ev e wa bi îtîfaqa ser vê çendekî ye bes wa bi xwe jî wek îtîfaqê tu wextê tu gel layenekî bikey îtîfaqat tu tu bikey lazim e tu. Axir ev ev poste bo Kurda ye Kurda jî bo êketiyê keftiye ma layenekê dî çi. Em bêjîn agir ber bû bin pêya heta mayê xwe divê çendî biket. Heke ne dê em li bêjîn Herêma Kurdistanê jî bîtin êketî jî demê dahatî de mayê xwe di postê serokê herêmê û serokê hikûmetî biket paşê. Yani ev mal ez bu çi bêjme de yani îhtîmalatê te înîkasê divê bes ser vê bin. Ema waqi'ê me gel gel Bexda ez nabînim çi tiştekî mezin çêbî. Gelek gelek dê bêjîn yekê ji we tişte gel muarazê yê tişte gel yê tirê. Waqi'ê te Demî de qezayê diyê destûriyê yê Kurdistanê. Bes eve dê tesîrê çi ketin heke biketin? Dê ser evê du îdareyiyê ket. Ez bînim ev înşiqaqa dê bi te girhin dê du îdareyê dê bi te waqiekê pitir dê xwe çespînê ser Herêma Bît Kurdistanê. waqiekê em bijîm nivîskî nebît ku em bêjîn Ne, qanûna hibri naçê. ser wereqê bes Naçê. wekû kiryar pê bête kirin wisa. Yanî ev tişte Yanî dê hikûmeta em bêjîn hikûmetek li Hewlêrê û Dihûkê bi tenê bîtin Mayê wê Silêmanî û Helebçe û wê deverê Yani ve eve neçî. eve de pitir cihê cihê yani eve pişe dikevîta metirsiyê de. Eve ez bînim di vê de. Wî haletê jî zararmendê yekî û dîmayê Ê tabî yani rastî yani mesela ev qezaya hemî gava nav ehzaba çi bin şîa jî nefsî tiştî ye. Yani nuqta serekî nav şîa de bû Sadrî muşkîlayî Malikî ye. Û Xez'elî ye. Yanî ne meseleka serqezê kontirê ye. Heman wexت de ê mansib vê gavê ev menasibe yê bûye ewlewî ku da mîn ne desthilat li berdewam û pitir bînin nuqta quwetê ye bûwa bû pitir xwe mana serkêşiya wî meşrû an wî layênê ew ser serperiştiya wê dikin. Ber vê çendê bes ez nabînim ku dê bite tiştekê metirsiya mezin. Le'beq ya holê hatiye Iraq hemiye welê hatiye heta vê gavê Xemîs Xencer û ma ne mitefiq gel çûn rêkeftin li Îranê çi yanî çûne Tirkî û hatin çûne Îmaratê jî ev çendekî bet nav we xîlafet hêşta vê gavê yanî berdewam bin ne şetek wekî xwe mînî çimku teketulatê do ji daxilî wa întîmaatê cida û cida yê hey. Bes mesleheta xwe vî wextî de ev ev yê dikin. Mane ev waqeekê Iraqî ye. Ez nabînim ser qezayê mezin tiştekî mezin çê bikin. Îlle dê mînît biryara derekî, biryara Îranî û rêkeftina Emerîkî û Îranê eve dê mînît heta tedexilatê Tirkî û metirsî tê ser masalha eve dê pitir karîger bin. Belê. Mamosta zor zor supas bo te ku tu mêvan bûyî gel me heqet heval û birader bijin demê te hinda bijin te ser ve jî ber zor zor supas bo cenabê te. Memnûnê te yîne ku te ev rûke demê xwe da me. Zor zor supas. Bînerên berêz, zor zor supas bûa ku hîn jî bîner û guhdarên me bûn di xelekên bêt de anehiya Xwedê me ji van e, jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin.